cara neşêy bi diristî di zimanekê bigehî eger bi layenê kêm tu du zimana nezanî. Evca eger te bivêt fêrî zimanê îngilîzî yan erebî bibî yan eger te bivêt astê xwe zimanê îngilîzî û erebî berev pêş ve bibey, mamostayên qutabxana derwazeya nehikomî yên rewanbêj û bi ezmûn dê rabin bi vekirina xuleka fêrkirinê û pêzkirina zimanê îngilîzî û erebî bi şêwazê level bo qutabiyên qutabxanê û herwesa bo wan kesa ewên hezdiken fêrî zimanê îngilîzî û erebî bibin yan jî astê xwe her du zimanên îngilîzî û erebî berev pêş ve biben. Bi wergirtina pitirpêzanîna derbareyê xolê hîn çên peywendiyê bi vê jimarê bikin, 0750 850 83 83. Bo navtomarkirinê hîn şên seredana qutabxanê bikin.